Lê xwestek ji meşê çi ye? Xwestek ji meşê ku derdorê te zanibin ku îşik heye. Derdekî te heye, êşekî te heye ku tu dixwazî wê derdî xwe, wê êşê xwe bê derdorê xwe gînê ku derdorê te zanibin ku derdekî te heye, êşekî te heye ku kanibin alîkarî te bikin. Xwestek ji wê meşê ew e ku ê derdorê te pê bihesin û ê derdorê te jî ku kanibin alîkarî te bikin, ji wan tê xwestin ku rabin alîkarî te bikin. Û eger hêzê xwe hene û derman cem heye ku kanin dermanî te, nexweşiyê te derman bikin, derman nekin, îcar hewna sûcli ne. Erê. Ji ber vê yekê demê hîn derdikevin meşo, şolê hîn dimeribin, cîhan tevayî we dibînê, ji ber ku rojê hîro yanê tora civakî yanê dimere li hevdu kom dibin, wê vîdyo li cîhanê tevayî tê belavkirin. Erê. Ji ber vê yekê heger hîn du mere derkevin, on dehe milyon derkevin, on 300 mere derkevin, Cîhan pê dihesê ku hûn ji bo çi derketine. Ji ber vê yekê demê ku hejmarê we hindik bî hûn derketin meşo, ji xwe re mekin kul, ji xwe re mekin derd. Mebin koniyê û nizom çi û nizom çi. Xelos şikir ki ku 300 merî te yê kom bîye. Erê ji ber vê yekê tê xwe ser xwe bike ê din jî Li Xwedê negotin we neyîtê. Erê îcar ji nav pê de demîn derketin meşa milet pir bî ne pir bî ji xwe re mekin derd ji ber ku hîn dimere bîjin cîhan tevayî bi derdî we dihesê û hîn dehe milyon jî derkevin dîsa bi derdî we dihesê. Tê li ser xwe bike ê din jî li Xwedê.